Mirin Di derbarê mirinê de wisa Freud di pirtûka xwe de evîn şaristanî û mirinê rûpela bîst û heft de axive. Mirin tiştekî xuristî ye. Mirin ew mirina me ye û tevî wisa jî em pê naramin ji birî ku em wî bi mirina kesên din pesindan dikin. A giring tu melevaniyê berdewam bikî. Ceng bi mirinê dikeve rûbirû mirov. Wî neçar dike ku bi wî mûkûr bibe. Mirin mirov dajo ramandinê. Mirin li cem berpêşkî ramana giyan, nemirî û hestbûna bi gunehbûnê ye. Ceng nehestbûna me yê berpêşkî riswa dike. Freud sedema çêbûna şer vedigerîne rewşa nehestbûna berpêşkî, a ku rastî mirov tê û di hiş û sewdayê wî de cih digire. Ji ber ku dirindîtiya a ku di takes de cîgir dibe, sedemeke di cî xwe de ye ji wêrankirinê re û ev tişta em di heşmendiya cîhadî de dibînin. Ji ber ku rê vekiribû ji bijînin takesan re ta derkevin û şer bidûmînin. Li gel wê îslama siyasî zayend û hezkirina mirinê bikar anî. Zayend wek destikekê ji arandinê, li rex giravê û peydakirina kêfê birêya cîhada nekehê û bihuşta xwedayî a wek sozekî hatiye birîn. Ev yeka gerentî dide berdewamkirina doz û ferehbûnê ji bo desteserkirina erdan. Mirin konê xwe li ser henas vedigre, di kêliya hatina wî ya bêsînûr da. Çawa mirov hevsengiya xwe ya hişmendî li dijwartirîn kêliyên jiyana xwe yê germ û şîn de ji dest dide. Bi taybet dema bi mirina kesekî nêzik û hêjav tê girêdan, an dema nûçeyekî giran wê çarenûsa wî tam biguhere û hêza hiş û sewda nahê li hiş bi azadî birame. Ji ber ku mirov li pêş lêxistinê bi matmayîbûn seyr û ziman li hevgerandinê ve dagirtî ye. Ev têkçûna hundirî wî di hêvoje likir yarên nevacî. Wekû biqêre an bêdeng be, bê ku karekî bivac bike li pêş helwestê. Ji ber vê yekê huner û wêje li kêlek tevgera siyasî û leşkerî dixebitin ji bo li ber xwe bidin li hember metirsiyên qirkirina nijadî a ku rastî Kurdan tê li Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. û Yekîtiya Kurdistanî bû rewrewkekî bin siha girêdana tevgera Kurdistanî bi her du aliyên xwe ve ji ejnîdeyên Tirkiye û Îranê ve. Ev yeka tîne li bîr girêdana Kurdistanî ji kevin ve ji wan her du şahînşahiyên yên şerî hevdû dikirin Sefewî û Osmanî ve. Di vir de dîrok xweşnû ve dubare kir bi rengekî bi êş ve. Gel tê de buha dide ji xwînê lawên xwe ve ta bibe qurbana bîrdozîya partîtî û rûparta wê ya taybet a bi wêje û nerîna xwe yê sûfîtî ve girtî. Ew gotara ji rêbaza netewî a demokrasî dûr e. Wisa her partiyekî şehîdên xwe ji yê din ve cuda dibin û her wiha nîşan û nirxên xwe jî yê partiyê din a dijber pê mûkûr nabe.
وêjevan jî têne dabeşkirin li ser wan her du aliyan û desthilata partîtî wêje û hunerê xira dike û cemawar parve dike ta ew parçebûna şillîbûyî siyasî, leşkerî, wêjeyî û hunerî cîgir bibe. Ev bû sedema koçberbûna cemawerî û hebûna gotara netewî nediyar kir û her wiha stratîjiya niştimanî a ku Kurdistaniyan li ser heman cudabûnên xwe dicivîne. Bi sedema girêdana ji ejnîdeyên dewletên yên Kurdistanê dawir kirine. Ev dibin rêgir li pêş yekbûna siyasî. Tiştê ku dihêle destkeftiyên niştimanî a pêkhatî bi saya xwînên şehîdan û vîna şervanan ve di metirsiyeke de timî ve ku bêne ji nav birin. Mînak tiştê ku bi ketina Kerkûkê ve qewimî bi destê heşt eşşabî ve di dema referandûmê de ji encamê neyartiya aliyekî Kurdistanî bi Îranê ve girêdayî û ketina Şengalê di destê Daişê de bi encamê vekişandina pêşmergeyan bê şerjê û ketina Efrînê bi encamê serişkbûna bîrdozî ve wisa wêje berovajê van tiştan hewl dide kelemên giyanî di navbera cemawar da ji nav bibe dema te kes dike li ser wijdana niştimanî û her wiha hembêzkirina xwîna rijî ji bo erdê û parekî mezin dide vê yekê ji bo girêdanên yekgirtî navbera civaka Kurdistanî da bêne parastin û tiştê ku huner û wêje bê serkeftî bûye di komkirina dîroka Kurdî û yekbûna cemawar da nikarîbû siyaseta Kurdistanî vê yekê bi dehên salên xwe pêk bîne. Wêjeya azad û vejînkirina kultur û paşmayê dîroka niştimanî ji neman û windabûnê ve diparêze û dibe ku rewrewkên komî ji rastiyekê ve hatibin. Ewa lawaziya jîndarê mirovî û pêdivîya xweyê dijwar bi ser xweşkirineke derûnî ve ye. Berhinde Freud dibîne Ropela 51 evîn şaristanî û mirinê olên ezmanî tenê rewrewkên komî ne û pêwîstî nîne ku em bêjin ku kesên yên bi wê baweriyê ve bi rewrewkan ve beşdar e neşiyane ku mûkûr bibe ku ew rewrewkin. Ji ber vê jî ew ceng pêdiviya xwe bi çekdarîbûnekê heye bi her tiştî ve û ol û birdoziya partîtî an baweriya bi erdê ve û pêwîstiya bergiriya li wê û her wiha ketina di evînê de ew pergalekî ji pergalên mandelekirina êşa jiyanbûyî ye û ewa pêwîstiyeke niştimanî ye dihêle pêvemanekî bi veşargehên bedewbûn maf û xêrê ve çêbe. Berhinde rûparta nefretê Kur ji Kurdan dibe êzingê vê cengê û bi destê kelbûneke Tirkî diyar be ji ber ku Erdoganiyat Daişê nijde kir û hemî derfet dayekî ji bo xwe befereh bike û karê wê bibe ji ber jewendiya projeya Biraderên Misliman a Cîhanî, bigihîştina desthilatê li cîhana Erebî da û bi sazkirina lêdanên xwînî têda. Nexwastim ku li paş Daişê ekran hene, hêz û setiya wê belav dikin bi awayekî nezindî ve û bi taybet ekrana Ecezîra a Qeterî. Bêhtir hêza komên cîhadî mezin kiribû. Berûva jî ekranên din yên wê rêxistinê bi navê wê ya navdar bi nav kiribûn Daeş û hemî destwardanên derveyî di dewletan da ne ji sedemên sincî ne lê ji bo berjewendî ne û cîhan rehnî dabû Kobanî û xwe ji bîrkirin kiribû ji şewatên hinek bajar mînak Nisîbînê li Bakurê Kurdistanê.
û êrankirina wê ji aliyê Toraniya Tirkî ve. Em vê sextebûnê dibînin di vê mirovadiya ak û diyar dibe li ser televîzyonê, rojname û ejansên cîhanî de. Ji ber ku faşîzma olî Erdoganiyetê belav kiribû, mîna rewşeke cîgirbûyî berferehbûyî û dibû destikekê ji parçebûna dewletan û wendabûna wan a. Wisa cenga olî hatibû nûjenkirin ta ku bi komê kêşeyên alûz ve di Rojhilata Navîn de hev hatî bin û ta bibin destikekê ku gelek dewletan bihêle hesabên xwe û awayê ramandina xwe vegerîn ji ber ku hatina biyanan mîna penaberan li Ewropayê dibû gurkirinekî ji roparta nefretê a ku netewperestên nû li Ewropayê rahiştibûn û sînora 15 ji sedî ji rêjeya cemawerên alîgir derbas kiribûn û ev rêjeya gumanî heye ji nişkê ve bilind bibe eger tundrewiya olî çalak be û her wiha cengên navxweyî bimîne.